Li Sivrî Hesarê şayeke gelek xweş tê kirin. Îja bajar jî mazûvaniya mêhrîcana çand û hunerê ya Nesreddîn Xwecê dike. Îja çar aliyên cîhanê reqsvan ve carê hatin berê xwe dane veh mêhrîcanê û mêhrîcanê li gora xwe rengîn kirin. Qada festîvalê hat xemilandin, dik hat danîn. Ji gelek welatan reqsvan hatin Sivrî Hisara eskî şehîrê. Mihrijana Nasreddîn Xwecaya çand û hunerê bi vî awayî dest pê kir. Ji Moldova, Sırbistan, Kıbrıs'a Bakur û Letonya'ya gelek reqsvan hatin û peyama biratiyê dan. Nasreddîn Hoca şu anda tabii dilimize Nasreddîn Hoca bixwa zana û rewşenbîreke mezine her wiha alim jî bû. Dema ez li derve welêt bûm, min baştir û çêtir qedr û qîmetan Nasreddîn Hoca fêhm kir. Müzeya Peykeran a Servekirî ya Sivrî Hisarê mazûvaniya mêhrîcanê kir. Wê seranserê şahiyê gelek kesbên û li vê qadê bigerin. Yên bên qadê ji bilî festîvalê wê bi şev jî bi konseran kêfê bikin.